Haydi Emir! Haydi! Dehemîn Festîvala Werzişên Avê ya Derya Wanê bi rê ve çû. Festîval 27 mehê bi armanca nasandina derfetên geştyariyên Derya Wanê dest pê kir û du roj berdewam bû. Di festîvalê de çalakî û pêşbirkên cûr bi cûr hatin kirin. Şaredarê Edremîdê dibêje mirov êdî aramî dixwazin û hewl didin demê xwe bi dilxweşiyê derbas bikin. Edremit Vanı aynı zamanda bir kültür sanat merkezi, spor ve turizm merkezi. Çünkü Edremît di heman demê de navendeke kulturî ye. Mirov êdî dixwazin cihên cuda, tiştên cuda bibînin. Me jî dixwest em bibin navendeke baş ya geştiyarî û serdanan. Spas ji bo Xwedê ev du sal in serdan zêde bûne. Ev çalakî jî encamên wê ne. Pêwîstiya mirovan bi aramî û dilxweşiyê heye. Me jî xwest em bibin parçeyeke vê. Di nava werzişan de nimayişa Flying Board balkêş bû û demên dirêj berdewam kir. Parlamenter û berpirsên navçeyê jî di festîvalê de amade bûn ku xwestin zêdetir derfet bo ciwanan were pêşkêşkirin. Bu günleri gördük ve e, burada büyük halkımızın katılımıyla, ilgisiyle Me xelatên werzişvanên serkeftî dabeş kirin. Em hewl didin werziş bigehîne ciwanan. Li bajarê me bingeha voleybolê jî heye. Beşdariyek baş hebû, welatiyan demeke xweş derbas kirin. Em hewl didin festîvala xwe bi beşdariya bajarên derdor jî firehtir bikin. ödüllerini almayla birlikte. 300 werzişvanan di beşên futbol û voleybola Qerex Derya, pêşbirka keştiyên bayê, rafting, melevanî û paskilsiwarî jî di nav de di 10 beşan de huner û jîrbûna xwe nîşan dan.